Carekê ez li vê derê li Hewlêrê mîvanê Festîvala Mihemed Şêxo bûm. Ez û hunermend Birader Musîkî em di wir yanî protokolê de li kêleka hev rûniştî bûn, me sohbet dikir. Me dît ku ji wê de zilamekî hinekî kinik, hinekî bi temen, bedena wî lawaz, zeîf, çakêtekî ji wî mestir, bedena wî bi rastî ne li gora çakêt bû, çakêt lê fereh bû. Ji dûr ve ber bi me ve dihat. Hûrik bû ew kes, hinekî rû li kem bû, gelekî nefspiçûk bû, fedok xuya dikir, min bi xwe nas nedikir. Lê hate cem me, em pêşiya wî rabûn, me silav li hev da, got ez Emerê Lalê me. Yekem car bû ku ez wî camêrî dibînim, lê yekser strana Mihemed Şêxo Aylê Gulê hate bîra min. Kesekî ku ew stran nebîstibe belkî tune be. Birader xwe negirt, got, Kanî zend û bendên te? Em bi hev re keniyan. Di wê stranê de Emerê Lalê dibêje, ji ber ku ew strana Mihemed Şêxo gotiye, Emerê Lalê nivîsandibû. Emer çi dibêje? Zordar dibê ez gul nadim, ez ê zend û bendan badim. Gulê nadim malê dinê, li ser gulê têm kuştinê. Behsa zend û bendên xwe dike, lê Emerê Lalê rehma Xwedê lê be bê zend û bend bûn, gelekî zeîf bû. Emer sala 1935 an ji dayik bûbû, sala 2011 an jî wefat kiribû, xelkê Dêrika Hemko bû. Di vê in-houseê de ku hevkarê min Besam Mistefa amade kiriye hûn ê zêdetir Emer nas bikin. Şirîna li ber dilê min ê, gulê nadim malê dinê. Emerê Le'lê helbestvanekî dilzîz û hestnazik bû. Li Rojavayê Kurdistanê yek ji gulên bihinxweş û hestiyar bû di bexçeyê helbesta kurdî ya klasîk de. Nîşana alê li ser e. Xem û xeyala kedkarê helbest û peyva kurdî ya resen û şêrîn rêncber, ax, gel û welatê wî bû. Gula wî ya ku herî şêrîn bû li ber dilê wî Kurdistan bû. Ji helbesta xwe ya pêşî û heya dawiya temenê xwe Her diqîriya û digot, Ax Kurdistan, tu cîhana me Kurdan î. Wî welat ji xwe re kiribû yar û her mîna evdalekî li tewafa wê bû. Piraniya helbestên wî li ser evîna welat bûn. Ew dildarê xwerista Kurdistanê bû. Emerê Le'lê li ser baskên helbestên xwe di ezmanê welêt de bi firê diket. Mîna teyrê hur goşe bi goşe li Kurdistanê digeriya, çavên xwe bi dîmenên deşt û çiya, çem û robar, gund û bajar û bajarokên Kurdistanê têr dikir. Rêncber digot, divê her Kurdek welat binasê. Emerê Le'lê ewqasî welatperwer bû ku Kurdistan di xeyala wî de mîna gulekê pişkivî bû. Lewma jî wî digot, Ez gulê an ku Kurdistanê nadim bi hemû malê dinyayê û ez can û malê xwe gorî wê dikim. Malê dinê li ser gulê. Rêncber bi van hestên nazik helbesta xwe Aylê Gulê dinivîse û wiha tê de dibêje. Gulê kesk û sor û zer e, nîşana alê li ser e, êdî spî yê gewher e, amanc û keddera min ê. Bi rastî tu şaha gula, bingeha şahiya dila, gava îro rol te hila, çar reng tên ser gula min ê. Bi Xwedê ez pismamê te me, Bi sund pesindarê te me, ser ceng û hawarê te me, qelenê te ji xwîna min ê. Besam Mistefa, Rûdaw.